xwe nikarin xeber din. Em kultura xwe nikarin bînin ziman. Du zarok hene, ez nikarim xweyî bikim. Em nexweş bin jî di mal de ne, sax bin jî em di mal de ne. Çimkî tiştekî destê me nayê. Li kêleka Stenbolê bajarokek heye. Jê re dibêjin bajarê Zêrîn. Lê dengê defê ji dûr ve xweş tê. Werin ji kurdên Altinşehîrê bibihîsin. Berê kamerayên kurd yekê li kêviyeke din a kurdan. Altinşehîr, roja şemiyê saet çarê piştî nîvro li ser kurd yekê. Yek bimire, cinarê te bimire kes yanî pirsê te jî nake. Xweliya wî, axa wî, kevirê wî ku altûn e zêr e. Me qe rojekî ji xwe re hebek nedî.